Em Silêman Ferha ye. Bes min çû aîla xwe gihande Seydeliyayê û ez ê herim malê nima diherkim. Ez ji war dibêjim hêviyê min ji war e ku ku xwe biparêzin li malê xwe rûnin. Parastina wê ev tenê ye. Ku li mala xwe rûnin çêtir ji îlaca dermanê ku iktişaf jî bikin. Her yek di mala xwe dirûnê. Ne ku şixulkî dirûrî herê û vegerê xiradekî ji xwe re bîne. Dermanê ku tu di mal de bê. Wele ku hatewa vî bajarî ew vî welatî seytara ser zehmet e. Nikarin îlac bikin. Muteneqil e ne derman hene û ne ecîzê ku keşif kin hene. Ez textor im ez. Xeyna xwarinê pê vedivê ji mal dernekevin. Pêwîstî, hêvî, kilo dixwazin gerek di malê xwe dirûn. Dermanê ev sîn an ev sê rojê hale cem tune. Çima di malê xwe dirûniştin. Şarê milyarek û 700 hezaran malê xwe rûniştine qeda li nexweşiyê kirin. Ema dewletê pê nekirin wek Îtalya ma Îtalya Rojê 500 û 600 û 400 derdikeve. Navê min Ednan Hesen Esad e, ez xwediyê vê bazirgana ha me. Ev qerara ku pê daxistiye gelkî mumtaz e ji bo salhê milet re. Bes em dixwazin milet gelkî muteqeyid be bi vê qerara ha ino bes bê multezematê xwe yê xîzaî bibe ê ê malê û vegere malê. Ji bo salhê wî teb'en ne îdare ji salhê milet re dike ne ji salhê ti kesî re dike. Ev ya wîqayê. Wîqayê ji bo vê nexweşiya ha û înşallah em ê wê derbas. Kêfxweşê bi vê bi vê 15 rojê ke em tê jiyan bikin. Tişt kêmanî me hene jî meselen av çekî zehmet çêbûye, nan heye meselen hemû tiştê me.